Ji wê zêdetir bînerên me. Yekemîn cara ku Rêveberiya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê bi awayekî eşkere li gel berpirsekî dewletên Ewropî dicivin. Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî û Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser li gel Wezîrê Karê Derve yê Fransayê Jean Noel Barrot hevdîtin kirine li Hewlêrê. Taybet ev hevdîtin pêk hatiye. Di wê hevdîtinê de Wezîrê Karê Derve yê Fransayê gotiye ku ev e deh sal in ew li gel Rêzdar Mezlûm Ebdî şerê li dijî DAIŞ'ê dikin û dibêje ku gerek e mafê Kurdan were parastin. Wezîrê Karê Derve yê Fransa derheqê hevdîtinê de wêneyê xwe û fermandarê Qesedê Mezlûm Ebdî belav kir û got ku li gel fermandarê Hêzên Sûriya Demokratîk Jeneral Mezlûm duh deh sal mil bi mil li dijî DAIŞ'ê şer kirin. Wezîrê Fransî destnîşan kir ku divê di qonaxa veguhêz a Sûriyê de maf û berjewendiyên Kurdan bi tevahî li ber çavan bê girtin. Navenda Ragihandinê ya Qesedê eşkere kir ku di vê civînê de Behsa girîngiya beşdariya Kurdan û hemû pêkhateyan di pêvajoya siyasî ya Sûriyê de girîngiya ku aramiyekî siyasî, ewlehî û aborî pêk were hatiye kirin. Fransa beriya niha piştgiriya xwe bi peyama di navbera peymana di navbera Qesedê û desthilatan Şamê de nîşan dabû wekî gavekî ber bi çareseriya siyasî ve ku yekîtiya Sûriyê û mafê tevahî pêkhateyên wê misoger dike, nirxandibû.